Bi pirsgirêkên perwerdeya zimanê Kurdî ve girêdayî vê carê jî pergala perwerdeya zimanê Kurdî ya Zankoya Dîcleyê bûye cihê nîqaşan. Li Zankoya Dîcle beşek bi navê Ziman û Çanda Kurdî heye. Lê tezên vê beşê bi Kurdî nayên nivîsîn. Ku rê li ber hatiye girtin. Derbarê vê pergalê de rêxistinê zimanê Kurdî nerazîbûnên xwe tînin zimên û amaje dikin ku ev yek ji rêbazên akademîk gelek dûr e û li dijî pîvanên zanistî ye. Berdevkê Platforma Zimanê Kurdî Şerefxan Cizîrî dibêje ew bang dikin ku ev şaşî were serrastkirin û tez jî bi zimanê Kurdî werin nivîsîn. وقتا گوتو بشا کردی بخوینه دوی تو کردی بنویسینه تیبی به پسپور زمانی کردی تیبی به از بیجم پسپور ادبیات کردی ما وقتا گوتو بوی زمانی تزا خو ننویسینه اجبو چی تا بش فکریه یعنی نهال کویده که مثلا وقتا گوتو انگلیزی بخوینه تو فرانسی بخوینه تو ژاپنی بخوینه تو زمان استرکا بخوینه گو نه بوی زمانی ت پسپورتیا خو نشان بده تیب کیجا زمانی نشان بده ایجا خویات که گو اوی گو اف مسئله کرینه وگو يعني هما تشتن ستوي خدر خستنا يعني بتشكي ترسونا كنجي حكومتي يجي مثلا بيجن قالك ريفورم داس بيكرن لاف صالي داوي وگو خيايا هنك ترسا ايغو بوار اتفاق كرنه وگو نويره مثلا كردي زده درخينه پیش Derbarê pergala perwerdeya Zankoya Dîcle de zimanzanên Kurd jî amaje dikin ku pergal naxwaze zimanê Kurdî bibe zimanê bazarê. Zimanzan Hayrettin Altun dibêje eger kesên xebatên akademîk dikin bi zimanê Kurdî bikaribin dahatekê ji berhemên xwe bistînin dê bikaranîna zimanê Kurdî pêş bikeve. Gavak zemankî tu bikaribî berhemên xwe bi wê zimanê neşir bikî û jê debara xwe jî bikî ev ya tê cazibeya vî zimanî çêdibe. Ji bo kî cazibeya vî zimanî tu nebe, ev ziman bêrûmet be, ev zimanekî zanistî, hêl zanistiyê de çiqa berhem hebin jî nikaribin jê debarê bistînin, wê çaxê qedexe dike. Derbarê rexneyên dijî Zankoya Dîcleyê de ji aliyê Zankoyê ve daxuyaniyek bo raya giştî hat ragihandin û hat gotin ku nivîsîna tezê ya bi zimanê Kurdî nehatiye qedexe kirin. Ji ber ku ji xwe ji destpêkê ve tez bi zimanê Tirkî tê nivîsîn û ev yek ne tiştek nû ye. Her wiha tê amaje kirin ku heman pergal bo beşên zimanê Erebî û zimanê İngilîzî jî di meriyetê de ye. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.